Em ferq û cudayê li ragihandinê nakin, bes hîn jî la teqrîbus selate nekin. Baş e weylun lil musellîn. Di 123 hemîn saliya de rojnamegeriya kurdî de rojnamevanên Dihokê gazindeya dikin û dibêjin, cudahî di navbera dezgehên ragihandinê de tête kirin û bi tenê bo dezgehên sîber û ser bi desthilatê ve heye, her babedekî bi azirînin û dîvçûnê bo biken û zanyariyan bi dest ve bînin. Tu şerefî û. Di salên derbasbûyî jî de rojnamevanek li Dihokê hatiye terorkirin û tanha jî bi kujên wî diyar nînin. Çendîn rojnamevan û azadîxwaz jî biryarên hizbî û siyasî hatine zîndankirin û biryara desteserkirinê bo hindekên dîtir jî derkeftiye ku niha beşeka wan bo derveyî zona zer çûyne. Wek em rojnamevan xêr hizb dayne an ku ne hizba desthilatên parêzgeha Duhokê. Em dibînîn ku rêgirî li me tête kirin û gelek cara jî zanyariya nagihîne me. Belê bi wa û bi kenalê de zanyariyê dirust, zanyariyê deqîq digihîne me. Pitir harîkaran geliyê dixweş ket me. Yanî karê rojnamevanî li parêzgeha Duhokê ya sinordar kiriye. Hemî babeta tu neşê bi azirînî. Tu bi azirînî jî mecalî nadene te an ku nahêlin tu karê xwe rojnamevanî dirustayî bikî. Rojnamevanan jî cihekê bijîn caran rexnê bigirî yan jî kêmûkasiya bide diyarkirin givaştinê di mazin ser hene û mixabin yanî ew yasa ku bo rojnamevana heye û rojnamegerî em bijîn dirist kar pê nahête kirin ku dana zanyariya bo rojnamevanî hebîtin ew jî em bijîn dubere kin nav de ege wa viya dê zanyarê de ne ege wa neviya jî dê sed tevn û derd û rêka bo benê. Mixabinî jî em bijîn rojnamevan jî mafî wî tête xwarin, pîşilkarî li hemberî têne encamdan. Gelek nimûne hene ku di gavê zîndana de ne. Zanîtin mafê wî çi ne? Endamekê Desteya Kargêriya Sendîka Rojnamevanên Kurdistanê Tayê Dihokê jî dibêjêt, Ta niha yasa bi destveynana zanyariya li Herêma Kurdistanê bi bihaneyên cuda cuda nekeftiye biwarê cêbecêkirinê. Lewma jî astengên zûr dikevne di rêya rojnamevanî de û ev kare bi zehmettirîn pîşe tête niyasîn. Û yasayên Ewropa û Amerîka dibêjin bo filan kesê yan bo nimûne dibêjin bo rojnamevanî û vekolerî yan jî bo kesê akinciyê vî welatî yan kesê hawlatiyê vî welatî bîtin mafê hey wê wan zanyariya dest xwe bêxîtin. Yasa me de dibêjîtin her kesekê bît. Ev e jî yanî dergehekî mutleq e. Vêrê jî cihek wan gumanekê çêdiketin. Yanî wekî wekî hinda cara me behs kirin wextî me vekolînek ser vê yasayê dikir ku muşerrea ya gotî em dibêjin her kesekê bihêtin çunku her nayête cêbecêkirin. Ca beda xal bijim ev yasa heta vê gavkê nehatiye cêbecêkirin. Bihana wêrê ku vêtin ew rênmayê piştî yasayê ew rênmayê Weqaê Kurdistan da bêne belavkirin heta nûke ew rênmayî nehatine belavkirin. Rojnamegerî desthilata çarê li cîhanê. Lê li Herêma Kurdistanê hîç desthelatek nîne. Li parêzgeha Duhokê jî rojnamevan herdem ji gef û fişarên desthilateka hizbî ye û karê rojnamevanî bi şêweyekê berçav hatiye sinordarkirin û dengê azad hatiye kipkirin. Amed Rîfkanî. Kenalê Esmanî yê Peyam, Dihuk.